Xwedê la şekir nayê kirîn û feqîr in, alem ef feqîr e. Biha bi erzan bi mero mecbûrê pê mero bikirê. Û eyd û erefat in, zarok in û digerin ji bo zarokayê ne ji bo mezinayê jî, bo kêfka zaroka bê. Û tarîxa şekir Xwedê çûbi neçûbi jî em ez nizanim tişkî. Em nizanim, ez xwe zanim. Hinek jê kem bi jî kê difiroşin. Şekir dikanê giş biha kem bûne. Sûka mezin kes nikar here wiha yî. Em tên vê deraya hevkî erzan e. Hevalê me hene, mehelatê me hene, em ji xwe cema dibin. Ê ji ser mesela tarîxê, tarîxa wan temam e. Yanî tu vê şekilê ê fasid û tiştek miştek ewa ya tune yê. Yanî giş mezbût e. Milet gelkî tê sûka Ereboka, sûka Hetîn, sûk dûr e hebkî, sûk eşqe ye hebkî. Yanî rê tune ye însan bisekinin siyara xwe bisekinin. Sûka Hetîn gelekî fireh e, gelkî baş e û erzantir e û nêzîktir e. Em hatin vê sûkê jêr dibê sûka Hetûyne a Lehdeyê nêzîkî me yî nêzîkî taxê ye ewelşî û firqa wê û sûka mezin heye hinkî e û li vir bi xwe jî yanî cî ji cî ferq dike. Mesela heta du hezarî sê hezarî çar hezarî firqa kîloyê jî heye û ke selahî wela em nizanin fert hatiye mihelebe kîsa de ye em nizanin. Pirs nakin wek dibê carna em etebîe dibin em tehm dikin. Û bes keenu yanî firqa vir û eyda çû teqlik hatiye ser. Çi meseleyê em nizanin. Dabit tune yê herî. Ya bo ev sûka ya sûka feqîra ye. Em tên vê derê esarê vir erzantir in û pîrek gelek jê taban in. Wê de jî muklif e. Tê kirê muwaselat biha bûnê, tê kirê li xwe bide her û bê û esarê sûkê jî ji ber kiriyê dikanê wan bihanê davên ser esarê tişta. Bî kurd tiştê wan jî bihatir bi daeta wan şekir bi çi tiştê lewazimê hebe ê sûkê bihatir sûka hetî. Ev sûka herê ye a feqîra ye. Tarîxa dinerim erê wela ez dinerim gelek cara yanî ez dinerim tarîx hindik manê û xelas bin jî difiroşin. Gerek berî min de xelas bi tiştê xwe bavêjin hew îstihlak bikin yanî.